Em berê xwe bidin dosyayek din. Meclisa Gelan a Demokratîk a Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê di civîna xwe ya asayî ya 115 de qanûna kevin a veberhênanê betal kir û qanûna nû erê kir. Di rûniştinê de 48 endamên meclisê beşdar bûn û bi xwendina reşnivîsa rûniştina berê û sondxwarina hevserokên meclisên rehendên Neteweya Demokratîk dest pê kir. Piştî vê yekê pêşnûmeya qanûna veberhênanê ya nû ji bo sala 2025 an hate xwendin. Di rûniştinê de qanûna kevin li gorî guhertinên ku li herêmê diqewimin hate betalkirin, her wiha qanûna nû hate erêkirin. Qanûna veberhênanê xwedîtî kêmkirina bacan, azadiya veguhestina qezenc û parastina yasayî ya projeyê dide veberhêneran. Li gorî rewşa ku em tê de jiyan dikin, dibe ku veberhênan ji derve çêbibe. Bi taybet dibe ku cezayên li ser Sûrî jî werin rakirin. Ji lewra me qanûna kevin a veberhênanê betal kir. Qanûn li gorî şert û mercên ku herêm tê de derbas dibin hat guhartin. Îro me civîna xwe ya asayî ya 115 an lar xist. Di vê rûniştinê de qanûna nû ya veberhênanê hate erêkirin. Her wiha erêkirin li ser hevserokên meclîsên rehendên netewa demokratîk çêbû. Ji wan meclîsan, Meclîsa Perwerdeyê, Meclîsa Aborî û Çandiniyê, Meclîsa Ol û Baweriyan bû. Wa eydan meclis bu'd terbiye we te'lîm. اجازة جامعية في اللغة الإنجليزية بالإضافة إلى دبلوم.